Hemed xwediyê kargeheke mobîlya ye. Rojane kêmtirî çar saetan dixebite. Tiştê ku di du rojan de diqedand, niha du hefteyan didome. Hemed dibêje ku karê wan bi enerjî ve girêda ye. Ne elektrîk heye û ne jî mazot heye. Eger peyda bibe jî bi bihayekî pir giran e. Hem ku bir zêde jî kerbe qut dibe. Mîtor ji wê ve heye. Mîtor heye mesela rêr sit litre mazot dixwaze. Sit litre mazot jî zanî her xwe sit dolar wê de heye. Em nikarin bikirin mesela. Xwe be em nebe werşe em bê werşeke em dînan dişixulin yanî. Em nikarin biqedînin. Ji bilî ku nebûn û bihabûna nirxê mazotê ziyan gihandiye aboriya civakî û jiyana rojane, bandoreke neyînî ya demdirêj peyda dike ku îsal çandiniya havînê ji ber wê yekê nehate çandin û eger tu guhartin çênebe, pêşbînî tê kirin ku demsala zivistanê jî bê çandin bimîne. Tu nene çandinî havînê ji ber ino mazot lîtrê mazotê bi 12 hezarî bi 12 hezar û 500 î hinek heta 13 û nîvan didin heta 14 didin û tu meqot e. Yanî vayê ku lîtir kirine 88 sentan dîsanî ew mazota tune darî şîrketa mazot tune ne. Li gor xwediyên îstasyonan ji 22 îstasyonan tenê li pênc ên ku ruxseta xwe ji rejîma berê wergirtine sotemenî tê belavkirin. Ew jî her deh rojan carekê 24 tonî bi dest dixin. Her wiha ti plan ji bo wan tune ye ku sotemenî ji bo sobeyên zivistanê û çandinî bê belavkirin. Gor berê mesela ji me re mesela qondî me dixwast ji me re dihat. Mesela sorîcek kamil dihat, di du dihatin, dixwast dihat. Bes gorî niha em çiqas dixwazin nê. Mesela ku em çar telebiya teleb dikin, ji wa çar telebiya telebiyek tê ew jî nêvî ye. Rêveberiya Sotemeniyê li Kobanî diyar dike ku biryara belavkirin û miqdara sotemeniyê li navenda parêzgeha Helebê tê girtin. Wan hewl dida ku ji Cezîra Rojava derbas bikin, lê ev yek ji aliyê hikûmetê ve li ser rêbendên kontrolê hate astengekirin. Hewl kir bîn werin. Dihat jî pir zehmetî dikişandin. Bi deh riyan li ser rê diman. Zo tu cara talî jî hat yanî ez bawer nakim dîk derbase vê derê bê. Vo jî dêlnê yanî em niko tiştekî bikin ji milet re. Mesela ne mazoteke xedemî, ne zîraî, ne tedfiyê. Rêveberiya Sotemenî diyar dike ku pêwîstiya Kobanî rojane bi 200 ton sotemenî heye. Lê niha kêmî 25 tonî peyda dibin. Tê zanîn ku hikûmeta demkî li gor nirxê berê ya rêveberî 100% zêde kiriye. Her wiha desteka sotemenî ji bo çandinî, veguhestinê û saziyên xizmetguzerî rakiriye. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.